Bi beşdariya nûnerên Partiyên Kurdistanî li gel Partiyên Rêkberiya Sûrî û nûnerên saziyên sivîl, dohdanê sibê li bajarê Amûdê li seyrangeha Beylesan Kongre çardemîn yê Partiya Demokrat a Pêşverû ya Kurd li Sûriyê dest pê kir. Di kongir de Hemîd Hejderwê serkirdeyê Partiya Pêşverû amaje kir, got Pêşverû weke partiyeke tevaya gelê Sûrî tê naskirin, lewra partiya wî bi navê partiyeke Netewî de hate naskirin. Herûsa Seedî Pîrê serkirdeyê Yekîtiya Niştimanî Kurdistanî ya Kurdistana Îraqê ji tevgera siyasî xwest got guhertinên siyasî yên navnetewî û yên herêmî baş bixwînin, dago nekevin şaştiyên tevgera Kurdî li Iraqê û birakujiya gogi di nav wan de çêbû wê yekê qebûl nekin. Di kongirê gonûnerên Partiyên Zehmetkêşanî Kurdistanê yên Îran û Iraq herûha nûnerên desteya hemahingiya niştimanî tê de gotin xwendin, nûnerên partî û endamên enekesê û tevdemêjî tê de beşdar bûn û di rêzekê de li gel hev rûniştin. Ibrahim Biro serokê enekesê mil bi mil li gel fermandarê YPG Rêdûr Xelîl û Muhsin Tahir li gel Abdusselam Ahmed civiyan û rûniştin. Pêşverû di vê kongirê de û di vê civînê de dixwest nameyeke siyasî ji millet, civak û hêzên siyasî re bişîne, got ew hewldanekê dike dago nêzîkbûnekê di navbera aliyên Kurdî de çê bike, di dema gonakokî di nav wan de kûrtir dibin. Herûha hate zanîn got wê sê xalên giring wê bêne gengeşekirin, yek jê girêdayî rewşa Sûrî ya giştî û çareserîkirina siyasî ya krîzê, û ya din nakokiyên di navbera tevgera siyasî û çareserkirina krîzê di navwan de, û ya sisiyan girêdayî karûbarên rêxistinî. Lê xala herî giring û balkêş ew bû serkirterê giştî yê Partiya Demokrat a Pêşverû ya Kurd li Sûriyê Hemîd Hejderwêş dê ji bo sekreteriya partiyê xwe nake namzet.